Silav xweş bê şopîner û guhdarê Dirbêsiyê FM. Em ê bore bin îro bi xeleka yekem ji quncika me gotinên pêşiya. Temaşevan û bînerê me yê hêja gotinek me ya pêşiya heye carê me dakevin nava kolanên navçeya Dirbêsiyê ji xelkê Dirbêsiyê vê gotinê bipirsin her însanek her mirovek çi maneyê yan jî bi çi rengî em ê binerin gotinên pêşiyê me şîrove dikin. Ji xwe gotina me ya pêşiya îro me hazir kiriye dibêje evîndar riya malê jî şaş dikin ka hûn çawa dibêjin. Çaxê te bi xêr apo. Çax bi elhamdulillah. Çawa ne? Baş e çax bi xwedê. Karin te nas bikin. Navê min Ne'man ez ji Çetelê min layê Hecî Mehmûd. Ser çava apê Ne'man. Apê Ne'man gotinek pêşiyê me heye ez ê ji te bipirsim binerim ka tu çawa çi wateyê divê vê gotinê. Kerem ke. Pêşiyê me gotine evîndar riya malê jî şaş dike. Nerîna te de çi wateya wê ye? Te evînî ceribandiye? Na walla. Te ne ceribandiye? Ê tu nizanî çi wateya wê ye? Yanî kebaniya malê meselen ne gelkî jî hatî. Nerîna te de ev e. Saet xweş be. Ela çav yala. Merheba ji te re. Çawa ne? Dikarin te jî nas bikin? Ez Salah Muhammed Çetelê. Ji Çetelê tu jî. Belê, ser çava. Gotina pêşiya ya goşte bipirsim dibêje evîndar riya malê jî şaş dike. Nerîna te de çi mana wê ye? Mana wê ew evîn hezkirinê. Evîndar yanî êge hez dike. Ew êge hez dike yanî şaş dibe. Hezkirin ji ber tişkî giran e yanî. Êge jê fehm bike ji ber Memo di lîska dama di şaş bû. Çima zînê anî li pêşiya wî sekina. Ha yanî hezkirin gelkî me re şaş. Zanebûn zînê anî pêşiya wî danî îca xwe şaş kir. Bo wî şaş bikin zînê anî. Yanî tu wilo tu dibêje wateya vê gotinê wilo ye. Însanê hez bike tim di dinyayê de şaş dibe. Ber hezkirin giran e. Yanî ê jê fehm bike û ê hez bike bi dilkî bawerî yanî ji baweriyê hez bike evînî giran e. Hezkirin giran e. Yanî yek gelkî şaş dibe. Saet xweş be. Merhaba ji te xaltî kê. Ehla û sehla, ser çava, ehla û sehla. Çawa yê? Wala baş, elhamdulillah insan. Erê wala ji firnê tê. Yani hûn her sibeh nanê qalin dixwin. Erê wala nanê qalin dixweş, me'dê me re vedibe ser xwe. Nanê qalin û mast bi hev dixweş ne? Baş e, xweş e wala. Gotinek pêşiya heye, ez binerim ka tu gotinê pêşiya çawa ne. Gotina min ya pêşiya dibêjî, evîndar riya malê jî şaş dike. Tu çi dibêjî, mana wê çi ye? Yanî ez hewqa kurmancî jî nafestirînim. Yanî mana wê çi ye ez ji bo cewabê bidim. Tê mana wê bêjê ne ez. Ne ez nizanim raya çi ye. Ez kurmanciya min zeîf e. Kurmanciya te zeîf e. Yanî însanê hez dike riya malê jî carna şaş dike. Îcar tu çawa dibêjî ji vê ya, tu çawa dinirxînî? Şaş dike yanî hezkirin heye û rê şaş dike. Çima? Çima? E mana tu ne rast e, hezkirina wê ne rast e. Ha yanî ê te dibêje ê ku riya malê şaş bike hezkirina wî ne rast e. Na ne rast e. Evet wextê rast baya wê rê nas bikira. Wê rê nas bikira. Saet xweş be. Sax be Rebbî ehla û sehla ser çava yanî. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Çawa ne? Baş e, sax be. Apo ez ê gotinek pêşiya ji te bipirsim binerim ka tê çawa wê şîrove kir ji me re. Gotina pêşiyê me ya îro me hazir kiriye dibêje evîndar riya malê jî şaş dikin. Mana wê çi ye? Xwedê li gor îdara zilamê mesûlê malê dimînê. Wexta ki eqlanî bi û pêşketî bi û ji dinyê fehm bike û ilmê civatê li cem wî hebe, wê riya rast bide ber ehlê xwe û dostê xwe û cîranê xwe. Te mana gotinê ji min fêm nekir. Min got evîndar însanê hez dike, riya malê jî şaş dike. Carek dî pê bifikir, wateyek dî bidiyê de. Te hez kirî berê? Te hez kirî? Na weten ya a civatê? Na na hezkirina, muhebet, te ji qîzekê hez nekirî berê. Wextê te xort bû. Belê, belê, belê me hez kirî. Wextê te hez kir tu çawa bû? Te riya mala xwe şaş nedikir ti carî? Belê welleh. Ê te ji çi şaş dikir? Ê hingî ez tê difikirîm, ez carna bê. Bê weyê xwe ez şaş jî dibûm, ez hingî tê difikirîm. Ehlamê xwe çilo bi cî bînê. Belê veya heyat derbas dibe cahiltiyê mere dikeve şaştiya pêrê. Ji hezkirinê mere namazan çawa bimeşe? Çawa bimeşe. Belê wela. Bela te tim tu bi hezkiriya xwe dihizirî difikirî ne Erê erê erê. Em di tişkî din nedifikirîn. Hema ku em diketin nêzîkî harê, bala me wer ser wê bû. Ana tim bavê te bi te şer nedikir. Nedigot law tu bi çi difikirî, tu çima wilo şaş dibî. Xwedê tim şîret dikirin. Tişta nexweşik neke, wa bike, baqil be, bera wek dibe peyv neyê ser eyla me, bera şaşî çê nebe. Belê wela em em şîret hebûn çawa. Lê dile ne pirxula, ne? Belê mesele kem ne vê veya dilê ne pirxula. Erê. Saet xweş be. Hezkirin jî pir xweş e di heyatê de û hezkirina wetan jî xweş e. Te got erê hezkirina milet mere bi hevdû re bi alîkar bi bi hevdû re hezkirinayê pir xweş e. Ema mere avek zelal ra bi cûmek ax axa sor bavêje wê avê bihewdilînê ew wê derê ew civat jî edem dibe ne wilo ye. Vêk mere her tiştê seh mere zanibe mere çi dike. Apo ka ez ji te jî bipirsim destpêkê ez te nas bikim navê te çi ye? Elî Enterat. Belê ser çava Apê Elî. Apê Elî ev gotina pêşiya dibêje evîndar riya malê jî şaş dike. Tu zanî çi mana wê ye? Tu çawa dikarî ji me re şîrove kê? Çawa yanî? Yanî tu çi manê didiyê? Ev gotinek pêşiyê me bav û kalê me heye. Ser malê? Ser hezkirinê ye. Walla hezkirin teban mero zarokê xwe jê hez dike û ji alemê jê hez dike û mero buxla alemê jî naxwaze. Belê, saet xweş be. Mero tiştê baş dixwaze daîmen. Yanî tu wilo dibî? A. Saet xweş be. Saeta te xweş be. Merheba ji te. Serçava inşallah. Çawa ye? Dikarin te nas bikin? Navê min Azad. Azad serçava. Azad ji Dirbêsiyê? Ez gundê Dirbêsiyê me. Ji gundê Dorayê. Tu ji çi gundî yê? Ez ji Seyranê. Ji Seyranê. Serçava. Azad ez pirsekî ji te bikim. Ew ne pirs e ha. Gotinek pêşiya ye. Gotinek bav û kala ye. Yanî em ê binerin tu çi maneyê didê vê gotinê. Ev gotin çi ye manayê? Dibêjê evîndar riya malê jî şaş dike. Çi ye mana wê? Yanî însan jî timî ila têkev şaştiyê de. Ê çima? Ji ber ku însan e, dibin ila şaştî pêr çêdibe. Ana evîndar tu zanî çi ye? Evîndar yanî însanê hez dike. Ê hez dike. E ê çima ê hez hez dike riya malê jî şaş dike? Yanî însan yanî hezkirin timî bil adê rast e. Çi qeysî xurt illa şaştî pêr çêdibe. Ji yanî ji hezkirina me re şaştiyê dike. Ji hezkirinê dike şaştiya ji belê. Saet xweş be. Saeta xweş be ser çavan. Çavê xaltikê. Baş im, sax bî. Tu li vir hatî tê çi bikirî hêr bî? Xwedê ez ê hibriya ji xwe re bikirim, ê ez hibriya îstîmal dikim dim serê xwe. Tu pir wan li xwe dikî. Eh, Yani çerpê adî li xwe nakin. Na. De hêr bî xweşkirim li te dikin ha. Xaltikê ez ê gotinek pêşiya bêjim, gotinek bav û kala ye. Ez ê binerim ka tê bi manayê derxî ya na. Ka manayê tê çi dibêje. Pêşiyê me gotine, evîndar riya malê jî şaş dike. Nerîna te de çi mana wê ye? Evîndar tak şixulê wê ne mezbût be û ji malê dilê ne rehet be û ne tebût be wê şaş bike. Wê çi şaş bike yanî? Wê rûya malê wê şaş bike, wê li berê bela bibe. Yanî wê nema zanîbe çi bike? Ah. Ne? Uxta mere destê xwe bû mere mirtah bû û mere ji pişta mere ji mala mele rast mala mere rast be mere perîşan nabe. Mere Tu zanî evîndar çi ye? Evîndar yanî Kurdistan û. Ne evîndar yanî kesê hez dike. Xortê ciwan, keça ciwan wextê hez dikin. Ji war dibê evîndar. Îcar dibê pîşiyê me gotine. Gotin evîndar riya mala xwe jî şaş dikin. Ê çima şaş dikin ê însanê hez dike? Belkî belkî rê li ber wê hat girtin, belkî şaş bû ma ez zanim. Yanî tu nizanî? Na wele. Belê. Saet xweş be. Apo gotinek pêşiya heye dibêje, evîndar riya malê jî şaş dikin. Di nerîna te de çî mana wê? Ka riya malê şaş dike? Evîndar, tu zanî evîndar kî ye? Evîndar birîndar. Na, ne birîndar e. Evîndar kesê hez dike. Kesê hez dike. E, Mal. yanî kesê hez dike riya malê şaş dike. E, şaş dike. E, ê çima şaş dike? Ê ji hezkirina zêde hezkirin pir giran e. Ji ber giranbûna hezkirinê. Nerîna te de yanî ev e mana. Vê dibêjim û galgalek kevna jî heyî mezina gotî bi erebî hatî gotin dibe ez bêjim jî dibe el hubbu cemretun min naril burkan. Hezkirin cemrak ji narê burkan yanî gilkî giran e. Û dibêjin dil e ne burgul e. E dil û ne burgul e ev jî rast e. Dil ne senîk burgul e ew jî rast e. Ew a ereba jî wilo tê gotin. Saet xweş be. Qewet be jî ji xweş te re. Ser çava ehlen û sehlen. Me ji xelkê Dirbêsiyê wateya gotina pêşiyê xwe ya îro evîndar hez dike, riya malê jî şaş dike. Me ji wan pirsî, her mirovekî bi rengekî wateyek dayê. Lê wateya vê gotinê evîndar riya malê jî şaş dike, wateya wê ku mirovê însanî hez bike, hezkirinekî mezin di dilê wî de hebe, bê guman bi tiştekî nafikire ji bilî evîniya xwe. Ji ber ku bi evîniya xwe tenê dihizire, li ser difikire, bi tu tiştî nafikire, car bi car dikeve dîwaran de, şaş dibe riya mala xwe, nizane çawa bi ser rêkê ve here yan çawa biçe. Ji ber evînî tiştekî pir mezin e, pir bi wate ye û giran buha ye di civatê de ji wan nirxê herî giran û buha ye. Gelekî spas ji bo temaşekirina we û guhdarkirina we. Heger wateyek din ê li cem we jî hebe ji bo vê gotina pêşiya, hûn dikarin di riya komontekê re li ser rûpela Dirbêsiyê FM bişiyênin. Hûn her şad bin.